Belê temaşevanên hêja, hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya me. Berî her tiştî doza lêbûnê dikim hinek em dereng ketin ji ber problemek teknîkê derket. Mêvanê min ê îro wek hûn jî dizanin ku Eskerê Buyuk e, wan ji Kurdê me yê Sovyetê ye. Em jî bi xêratina wî dikim û kek Esker her wiha bi xêratina te dikim û dibêjim Hinek behsa jiyana xwe bike tu li ku ji dayik bû, te çi kir, te heta ku tu ji Soweto derket bi kurtasî ji me re behs bike ku em baştir te nas bikin. Gerçi tu tê naskirin lê dîsa jî xwe bi naskirin fermo kek. Navê gundê me Qundesaz e. Qundesaz pala çiyayê Elegezê ye, Ermenistana îroyîn. Kal bavê me salê 1820 25a ji Serhedê Kurdistana Bakur dema şerekî û komkujîke mezin reviyane pala çiyayê Elegezê û wira xwe re çend gund danîne. Karmendê Rûsa kitêbê xwe de dinivîsin ku sala 1831ê gundê me Qundesaz û dora wê çend gundê din ê penaberê ji Bakurê Kurdistanê hatine wira gund xwe re şên kirine. Hesana wî çaxî gundê Qundesazê, Mîrekê, Cercerîsê, Camûşvana biçûk, Camûşvana mezin hîmê wan gunda Êzdiyê Serhedê hatine danîne. Bi dîrokê de eyan e ku Berî sedsala 17 jî Serhed ew mêrg, çîman, zozanê çiyayê Serhedê giş destê Êziya de bûne. Kek eger bibire ez dixwazim yani ji ber ku em hinek dereng jî man yani em hinek kurd bibirin em bêjin tu kîja salê çêbû ji dayik bû. Erê ez ez niha derbasî wê dibim. Belkî fermo. Gundê me gundekî bedew bû û ez wî gundî de sala 1941ê hatime dinê. Wê demê wextê herba cihanî ye duda şerê navbera Rûsyayê û Almanya faşîstê de dest pê bû. Ez hatime dinê bavê min jî wî çaxî bi rezadilî çûye pêş eniya şer. Wextekî gelekî xirab bûye seba malbeta me bavê min diçe pêş eniya şêr mala me halekî çetin de dimîne û ez wî çaxî jî sala 41ê ji dayika xwe bûme wê gundî de mezin bûme. Çûme mektebê. Mekteba gund min wira xilas kiriye paşê derbasî mekteba gundê Elegezê bûme. Mekteba gundê Elegezê wê herêmê de mektebeke bi nav û deng ya navendî bû. Kî derê gelek rewşenbîrê me ye mezin xwendina xwe qedandine. Ez jî çûme wê mektebê, min ew mekteb dawî anî. Ey salekî re ez çûme bajarê Yêrêvanê zankoya malhebûna gundîtiyê. Zankoya malhebûna gundîtiyê min zanko jî rind xelas kir. Bi wê meremê ku ez wê zankoyê xilas kim herme zankoya edebiyetê lê min re lev nedat boy wê ku ez zankoyê de gelekî rind hîn dibûm û derbekê re min re riya zanyariyê vekirin. Riya doktoriyê aspîrantûrayê. Ez wira ketime aspîrantûrayê min sala 47. Doktoriyê xilas kir û zanîngeha aboriya malhebûna gundîtiyê de aliyê doktorê aboriyê de ez bûme serokê pareke zanîngehê mezin û hetanî salê 1990 serokê wê parê bûm. Wextekî baş bû. Wextekî zanyarî baş bû. Xebat baş bû û Ermenistanê de jî halê me gelekî rind bû. Em û Ermenî tu problem, tu tişt tune bû navbera me de. Ez ê êdî doktoriya min e duda, doktoriyê duda ber bi doktoriya mezin Rûsyayê de welatê Sovyetê de qewl hebûn ku pey doktoriya yekê re ya duda bê xwayî kirin. Ew doktoriya min jî êdî hazir bû. Îdî min unîversîteta malhebûna gundîtiyê de min dersê rêvebirina malhebûna gundîtiyê bi salê dirêj tevî xebata xwe dida. Lê hal hate hal xirab bû, welatê Sovyetê hildiweşiya, miletçîtî her ciya pêş dihatin, her respublika de, her herêmê welatê Sovyetê de wisa bû ku Ermenistanê jî halê me xirab bû. Ermenistanê de jî hinek miletçîtî tiştê wisa pêş dihatin û min her tişt berda ez derketime. Baş kek Esger ez dixwazim wê bipirsim yanî em ê bêjin ew xebatê te heta berî ku derkeve Ewropa Bi navê bir yan li Sovyetê te çi berhem çêkir yan em bêjin te çi xebat dikir vî warî tu berhemê te tune ne bi kurtasî. Îca tevî xebata zanyariya wê zanyariyê sa jî ez zarokê de hela wextê mektebê de edebiyatê ve mijûl dibûm. Min helbest dinivîsî, kurteçîrok û tiştê sa. Ez sala 61 wextê çûme zanîngeh çûme Yêrêvanê 60 50 sisiya da 50 50 da rast 50 50 da Yêrêvan bû navendeke Kurdzaniyê. Pêşdaçûyîna çand û edebiyat û dîrok û ragihandina Kurdî. Ez jî ça çûm wira ez derveyê re ketime nava wê xebatê de. Riya teze vebû, Radyo Yêrêvanê, rex Yekîtiya Nivîskarê Kurdê Ermenistanê beşa me ya Kurdî hebû. Ez jî ketime nav wê xebatê de. Ketime nav wê xebatê zûtirekê helbestê min, kurte çîrokê min, wisa jî gotar Riya Teze de, wisa jî Radyo Yêrêvanê de dihatine elamkirinê. Sala 66a sala 66a Yekîtiya para Yekîtiya Nivîskarê Ermenistanê para Kurdî da ez hatim bijartin wek sekretarê beşa nivîskarê Kurda. Kalênê Çaçanî bû serokê wê parê ez jî sekretarê beşa nivîskarê Kurda bûm. Pêşiya wê Haciyê Cindî bû. Ew karê Haciyê Cindî dikir û wisa bûbû ku Haciyê Cindî gelek kar dikirin, pê re nedigihand. Ew kar berda em hatin bijartin. Baş. Ez êdî naskirinê sala 66a berevoka helbestê min ya şiverê berevokeke biçûk e 66a derket. Pey 66a re hetanî 70 50 tu nivîsar min nehatine weşandin. Hevek problem çêbûn. Kitêba min e kulîlkê çiya hazir bû, ha sal bi sal paş diket. Sala 70 50 kitêba berevoka helbesta ya. Kulîlkê Çiya hate weşandin. Bi rastî Kulîlkê Çiya xwendevanê me re gelekî xwendevanê hin Ermenistanê hin yê derveyî welêt Ermenistanê xweş hat û min jî nizanibû çawa ku Kulîlkê Çiya Tirkiyeyê de hate weşandin. Hate weşandin bi walgera tirkî, kurdî Stenbolê de hate weşandin. Tercmeçî jî nivîskarê û siyasetmedarê bi nav û deng Kemal Burkayî bû. Paşê 10 sal çûnda min bihîst ku kitêba min Tirkiyê de ew berevoka min hatiye weşandin. Wira almanaxeke me hebû Bihara Teze. Wê biharê de çimkî kêm bûn nivîskarê me jî gelek pêş de hatibûn. Ev bû pê re nedigihandin ku gelek jî hindik cî didane nivîskarê me. Me Bihara Teze almanax diweşand û Bihara Teze de Me hewl dida ku nivîsê nivîskarê me geleka tê de bê weşandin. Çimkî ciyê din ê te nebû û ew wekî wê weşanê jî ez bûm. Ez bûm Kawanê Çaçan bû, carna Çerkezê Reş bû, Mikaîlê Reşîd bû. Rêdaktorî û serrastkirin me dikir ew ê de. Me weke heft heşt kitêba heta dawiyê weşandin. Paşê hinek pirtûkên min e dinê jî hatine weşandin çawa Yêrêvanê issa jî ji hidûdê Sowêtê der hetanî salên nodî heft pirtûkê min e helwesta û kurteçîroka hatine kurteçîroka wisa şano hatine weşandin. Salê nêzkaya 80, 70, 80, 80 tiyatro vebû Elegezê de gundê Elegezê û bajarê Tirgûsê tiyatroya gelêrî bû. Dîroka tiyatroyê Ermenistanê de sala 37 de dest pê dibe. Ermenistanê sala 37 tiyatroya dewletî vebû ya Kurda ya dewletî vebû. Nehêke hema bêjim nehiya Kurda bû nahiya Elegezê wira da tiyatroya Kurda ya dewletî vebû. Tiyatroyê 10 sala jêt û ew tiyatro bi rastî jî gihîşte dereceke gelekî bilind. Şano û drama û tiştê navdewletî tiştê klasîkê dinyayê jî dest pê kirin derxistin ser dikayê lê sed heyf mixabin pey 10 salan re ew tiyatro hate dadanê. Lê ew hezkirina tiyatroyê, hezkirina ew ê nava gel de gelekî hebû. Bo wê jî salê 70, 50, 80 tiyatro gelêrî gundê Elegezê de hate vekirin. Wê tiyatroyê de sê hev şanoyê min hatine nîşandan. Ya here ewlin Sinco keça xwe dide mêr ku bi rastî jî di nava Kurdê Ermenistanê û Sovyetê de dengekî mezin derxist. Ew jî van salê dawiyê wek pirtûk aliyê doz ew doz de hate weşandin. Esa heta salê nodî xebatê me baş diçûn. Salê nodî de astengî çêbûn. Min re jî gelek astengî çêbûn. Helbet gelek ciyan min dereqa wan astengiya de nivîsiye. Bîranînê min ji wê van vê axirî wê derkevin. Wira de jî min nivîsiye çira ez Ermenistanê derketim, çira ez çûm. Ez jî malê ve Ermenistanê derketim çûme Qazaxistanê, çûme Almatayê. Sala hetanê sala 97 ez Almatayê bûm. Zarê me Almatayê unîversîtê de dixwendin. Kurdê me jî yê salê 37 44a sergûnkirî Qazaxistanê ew jî wira bûn. Hevalê min nav wan de hebûn ez çûme Qazaxistanê Almatayê. Ez heta 97 Almatayê de mam. Xebateke xweş bû. Min wira jî gelek xebat kir bi rastî 37 wextê Kurdê Birûkî, Kurdê me bereka Birûka ji naxê cêvana Adirbaycanê sirgûnî Almatayê kirin zivistanê bi dijwarîke gelekî mezin wan kişandibû. Rêva gelek ji birçîbûnê, ji sarbûnê zivistan bi trênê heywana ew dikin destguhestî dikin bi wan trêna bi meha ewana biribûn derxistibûne Sîbîrê derxistibûn Qazaxistanê wan deşt û çiya û banî û gundê Qazaxistanê wan dera gelekî zehmet wana kişandibûn. Sala 44a jî wextê şêr dîsa ji Gurcistanê Kurd sirgûnî wira kiribûn. Dîsa ew çetdayî, dîsa ew xirabî. Ez çûm wira me dixwest dereqa wê sirgûniyê de hinek tişt binivîsim. Bi rastî gelek tişt ew arşîvê KGB de hebûn. Kîjan girtî bû, nedihîştin kesek nêzîkî wan arşîva bibe, wan arşîva derxe. Hevalê min hebû wira Almatayê dî gihîştibû dereca bilind, gelek hevalê wî hebûn, xebatê mezin dikir. Bi destê wî me karibûn bikevine arşîvê Qazaxistanê, Almatayê û wan arşîva me vekirin çi anîbûne serê Kurda, Kurda çi çetnayî kişandibû, ça gihîştibûne Almatayê, ça gihîştibûne wira û ew wan sala mabûn wira. Me ew arşîv vekirin, ser hîmê wan arşîva me kitêbek nivîsî Kurdê Qazaxistanê. Ez bûm berpirsyarê kitêbê, hevalê min jî ku mecalê wî gelek min bi mecalê wî me ew kitêb weşand. Me dîroka Kurdê Qazaxistanê me nivîsî. Me dest pê kir kovarek navê Kurd me haziriya wî dît wekî kovarê derxin. Wî çaxê dî hevalê me Kurdê Misilman yê Ermenistanê jî payê pirê hatibûne Almatayê. Kinyazê Îbrahîm bû, gelekê mayîn bûn. Me dest pê kir xebat wira gelek tiştê baş hebûn ku em bikaribin bixebitin û ew çetnaya Kurda ku çûbûne Qazaxistanê dîtibûn wî çaxî jî gihîştibûne gelek destanê da jî me xwest dereqa wan tişta da binivîsin ew bikin. Ez gelek hevalê baş re wira nêzîk bûm. Akademîk Nadir Nadirov hevalê min Kinyazê Îbrahîm gelek hevalê min ji Ermenistanê em tev çûbûn. Gelekî wira gihîştibûn derecê bilind. Me dest pê kir hinek xebat wira kir. Lê min dît ku wira min re haqa jî hev nayê. Xebat tune. Paşê xebat jî hîmlî ew bû ku bazirganiyê ve mijûl bin. Ew jî bazirganiya hûr, bazirganiya ku dest nade. Min dît çar tune min hatim Ermenistanê mala me hebû. Min mala xwe firot û ez pey wê derketime Ewropayê. Baş. Em li vira bisekinin kek. Yanî. Kek Esker dîsa jî gelekî fêr hatî bi rastî em dizanin dîroka te, xebatê te û ê Ermenistanê temamî em Kurdê me Ermenistanê em hemû Kurd ji bo wan serbilind in. Wan karekî gelek hêja kirî lê tu zanî ku wextê me hindik e, ji xwe saetekê lê em hinek ji derê me nîv saet wextê me mayî ez dixwazim pirsî pir in em hinekî kurt kurt bêjin gelek baştir e. Berî ku em dest bi bernama xwe bikin derbasî mijarê bi dixwazim pirsekê bikim ku tu tu demek nû ji Başûrê Kurdistanê hatî tu li Başûrê Kurdistanê bû ez bawer im bi minesebeta Konferansekê bû. Ez tu hinekan bi kurtasî hema bi behsa wê bike tu çima çû, tu wel vê derê çi kir? Kerem bike hinek behsa wê bike û em ê dûr derbasî pirsê xwe bin. Rastî wade gelekî kin e û ew jî berfireh ye merî dereqa emrê xwe da nizam çi da merî wextê gilî dike gelekî dirêj e. Ya vê axiriyê ez teklîfî konferansekê kirim. Konferans dereqa êzdîtiyê de bû. Dîroka êzdiya, zimanê êzdiya û bawerî ye û erf edet in. Konferanseke gelekî mezin bû ya cîhanî bû. Ji gelek welêta welata welatê Ereba, Îngilîstanê, Almanyayê, welatê Sovyetê, Tirkiyê, Îranê gelek lêkolîner û zanyarê bi rastî jî yê bi nav û deng hatibûne wira. Konferans bi piştgiriya hikûmeta Herêma Kurdistanê dibû. Amadekirê wê bingeha Laliş bû, Unîversîteta Dihokê. Bi çavdêriya ew ê de Profesor Elî Teter ew ê serokê bajarê Duhokê konferanseke gelekî bi nirx bû. Cara ewlin bû ku konferanseke wisa mezin Isa berfireh ku hemû pirsgirêkê Êzdiya karibe hinekî hemêzke konferanseke isa dihate darxistin. Bi rastî konferans gelekî mixaş hat. Hevala xebat kiribin ku konferans bi serketî bê derbaskirin. Rast e hinek Pirsgirêkê teknîkî ew hebûn lê konferans gelekî rind û wade de hate derbaskirin. Ez jî bi Ez bipirsim gelo encama wê konferansê de we tu belavok yanî we tu encamek destnîşan kir yanî di encama konferansê de? Konferans wira qerar kirin ku konferansê îsa her sal wî çaxî tev zanîngeha Duhokê konferansê îsa daxin. Ew qerar kirin ku ew gotar û ew ê lêkolînên konferansê de hatibûn xwendin wana wadekî kenda neşir kirin bigihîne xwendevana giştî. Tenê tiştek ew bû ku ew alfaba me ye latînî tiştek bi wê nehatibû nivîsar. Gişt bi alfaba dinê bû û zimanê dinê. Min min jî wara ew kir ku bikaribin hesab bikin ku payê miletê me, payê gelê me hesa jî êzidî ye yê payê pirê bi latînî dixwînin. Yê Ewropayê, yê Ermenistanê, yê Tirkiyê Nîvê yê ew ê jî yê Sûriyeyê jî hîndî bi latînî dixwînin. Nakî tevî zimanê din ê latînî jî hebûya wê baş bûya û eger neşirkin ku latînî jî bê neşirkirin bigihîje xwendevana wê gelekî baş be. Hêvîdar im ku konferansê din bi latînî jî çêkin. Dengê te jî. Ez jî bi lêkolînekî pêş dihatim, lêkolîna min jî dereq mala koka xwe de bû. Ew malbet û wan êzdiya ku 200 sal berê hîmê Êzdîxana Ermenistanê ya Sovyetê danîne ku heta niha jî ew warê gelê me bûye cîkî pêşda çûyîna gel û ne ku tenê wira re usa jî temamiya Kurd û Kurdistanê re wextê ziman ew giş qedexe bûn, radyo me, rojnama me bûne tiştekî mîna hêviyê, bûne mîna gumanê sewa temamiya pêşda çûyîna Kurd û Kurdistanê. Belê kek spas kek ez dixwazim bêj bêjim me xebatê te berê ku tu derkeve Almanya ya tu Ewropa me godarî kir. Gelo piştî tu li Almanya bi cî bû heta roja îro çend berhemê te derketinin û te di warê wêje an jî edebiyata Kurdî çi xebat kirin? Tu kani bi kurtasî jî behsa wê bike em ê derbasî pirsê din fermo. Bi rastî ez pêşkê de qe min nedixwast ez derbazî zaf nivîsara vekirî bibim. Ça helbestan. Ez min helbest dinivîsî û min re jî lev dihat, lev tê, niha jî lev tê ku hemlî helbest vaniyê ve min cûn baş lê issa hat standinê ku ez aliyê her alî de ketime nava edebiyatê de min dest pê kir roman nivîsî, dest pê kir pirsê êzdînasiyê ve mijûl bûm. Ez wextê hatim rastî merî ku hîmê xwe diqete tê welatekî din ê gelekî çetin e. Çetinayî dest pê dibin ji aboriyê ve girêdayî hetanî ew fikirandina meriya ve hetanî merî hîn dibe heta merî tê ser wê ew ê de êdî gelek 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 dijwarî û çetinayî pêş dihatin. De gijî zanin ku derketina Ewropayê, standina heq û ciyê xebatê gelek çiqas çetin e. Min re jî ew çetinayî gelekî mezin pêş dihatin. Du sala em ew kampê penaberiyê de man. Paşê ez hatime bajarê Oldenburgê. Bajarê Oldenburgê de gelek êzdî hebûn û komela êzdî hebû. Komela êzdiya de hevala ew kir ku ez bikeme nava xebatê komelê de. Ez ketime nava xebatê komela wira û bixwasta nexwasta gerekî êzdîtiyê ve mijûl bûma. Me dest pê kir hîmê êzdîtiyê ve dest pê kir me mijûl bûn. Qewl û beytê êzdiya kê ew qewl û beyt çêkirine, ça bûye, ça nebûye me weke heft heşt konferansê mezin konferansê ew çêkirin û her konferans jî bi rastî bû hîmekî me weşandin ça kitêbeke mezin me ew weşandin. Paşê Bala nisekî tu wira jî ke her te kar kiriye. Min re ew bû ku pirsek pêş de hatibû Ermenistanê de dereqa êzdîtiyê, kurdîtiyê nizam çi min re ew bû ez berê wê alî de nefikirîbûm û ez dest pê kir ew kola ew çira ew pirs pêş dihat. Ew kola hela ez Ermenistanê de bûm ez nava wan êl û eşîrê Êzdiya yê Ermenistanê digeriyam çimkî her gundek sê çar êl û eşîr hatibûne wê gundê û xwe re dîroka êl û eşîra xwe anîbûn. Heta wî çaxî gelek rîspî hebûn ku ew dîrok bîra wan de bû. Îja min ew dîrok kir nivîsîn dît ku temamiya Kurdistanê ku hîmê kîjan qebîl û ew ê Kurda bikul yê Kurdê Misilman bida îza êzdîtiyê heye. Min. Hatina wira da min romanek nivîsî Xezeba Xwedê bi du beşa derket. Paşê min ew bîr û baweriyê xwe kitêbekê de nivîsî ku ez çira ji wira derketim û Problem çi ye? Ev problemê ku nava kurdîtiyê de nava kurdîtiyê de hene ew ji ku tên, ça tên? Ew jî bîr û baweriyê min bûn êzdîtî, mîrskê zaza û fermanê reş. Ser êzdiya gelek ferman çêbûne, bi hezara ferman çêbûne û ew hezara ferman jî Bi rastî êzdîtî kêm kirine, kêm kirine, kisa kirine ku êdî hindik mane. Problemê êsa gelek in, zanî pirsgirêk gelek in, pirsgirêk nava nava dîroka me Kurda de rastî gelek pirsgirêk hene. Gelek pirsgirêk hene gerekî ew pirsgirêk bi dîrokî bêne lênihêrandin ku xwendevanê me ye îro jî karibin karibin binêrin ku gelê me rêke çiqa dûr û dirêj derbas bûye, rêke çawa derbas bûye ku gihîştiye roja îro. Belê kek rast yanî divê berî her tiştî Kurd dîroka xwe bixwînin û dîroka xwe nas bikin li dîroka wan de çi qewimî bi rastî jî ka erkekî girîng li ser pişta her kesî divê bike. Ez bi vê girêdayî dixwazim bêjim yanî li gor xebatên te spas bo hemû xebatên te û Kurd bêtirîn Kurdan ji te nas dikim. Ji bo te ziman tê çi maney û ziman dikare ji bo azadiya welatekî de çi erkî bilîze? Ez dixwazim tu ser vê jî ka bi kurtasî nerîna xwe bêje. Zanê ez salên pêşî de ez dereqa vê pirsê de gelekî fikirî me û min gelek tişt nivîsiye jî seva ziman gotara da ew da ziman hîmê hîmê her tiştî ye. Eger te zimanê xwe winda kir merî Geliriya xwe miletê xwe jî da dike. Merî hîmê xwe nas nake. Merî kal û bavê xwe pêşiyê xwe nas nake. Merî dê û bavê xwe nas nake. Merî zimanê xwe da kir, merî dê û bavê xwe jî nas dike. Ev pirsgirêkeke pirsgirêkeke gelekî mezin e. Û carna em dibêjin zanî dagirkirin Me em ji zimanê me dûr xistine, ew in ser rew me, ew nahêlin em zimanê xwe hîn bin, nizam çi nizam çi. Eva eva pirsa alîkî pirsê ye. Helbet dewletbûn hîmê her tiştî ye. Dewletbûn pirsgirêkê pirsgirêkê milet gişkî destê xwe de xwey dike û pirsgirêkê milet safî dike. Îja Ya me dewleta me tune. Em ketine nava çar dagirkira û ew çar dagirkir jî her tiştî dikin ku me nav xwe de bihelînin, zimanê me nav xwe de bihelînin. Van salê axirî em binêrin. Min hema salê xwe ez ew dikim binêrin çi bû. Her tiştê her tiştê me welêt de hev ket. Emrê koçeriyê destê me çû. Zargotin gelekî qels bû. Bi hezara gundê me xerab bûn. Me cemaet kişiya kete metropolê metropolê welatê din kete metropolê dagirkiran bû xebaçiyê xebaçiyê erzan war. Evê gişkî zimanê me xirab kir. Ziman ber astengiyên mezin sekinî. Îja em zanin wekî dagirkir zanin ku dixwazin me kokê ve rakin. Her tiştî bikin, her tişt kirin û van sala de gelek tişt hatiye kirinê. Me gelek tiştê xwe winda kiriye. Îja Kek kek bibir ez dixwazim tişkî yan te tişkî gelek xweş destnîşan. Ez dixwazim tenê pirsekî bo Birayê gewre bêjim. Niha li Bakurê te xweş behsa ziman kir lê niha li Bakurê Kurdistanê roj bi roj zimanê Kurdî dimire. Zarok nebî êdî bi yanî nikanin bi bapîrê xwe bi kalkê xwe re bi dayikê xwe re bi Kurdî bipeyvin. Yanî problemek gelekî mezin di nava Kurdê Bakur di nava ciwana û sermezinan de pêde bûye. Gelo li gora bîr û raya te, li gor tecrûbeyên te dikare çi bê kirin ku em bikaribin wan ciwanên xwe ê heta niha û ê ji niha pê vijîka li zimanê wan vegerîn da ku ew bapîrên xwe, kalkên xwe kanibin li gel hevdu sohbet bikin. Li ser vê em dixwazim tu hem têbîniyê xwe û hem pêşniyarê xwe bêjî da ku Kurdê Bakur em ê çawa ji vê sosretê xilas bikin û her wiha jî ka bi vê ez bi xêrhatina hemû mêvanê xwe dikim. Gelek xêr û xweşî hatinin. Doza lêbûnê dîsa dikim em hinek me dereng dest pê kir temaşevanên hêja. Eger pirsê we jî hebin hûn dikarin di çend xulekên çend deqê dawî de bipirsin. Belê fermo kek Eskerê Bûyîk. Bi rastî merî nava siheta de nikare ew bîr û baweriyê xwe cî bike. Ew gelekî çetin e. Îca pirsgirêka me ye mezin pirsgirên gelek in. Tenê ziman nîne. Niha Rojhilata Navîn de dora gelê me gelek pirsgirêk hene. Em wextê Rojhilata Navîn dinêrin ev pirsgirêkên ku pêş de hatine giş seba Kurdan pêş de hatine. Gereke rastî bêjin. Eger seba Kurdîtiyê seba welatê me Lîbya ne Sûriyeyê de pirsgirêk pêş de dihatin ne jî welatê din de pêş de dihatin. Eva şer dora welatê me ye, dora Kurdistanê ye. Her tişt çêdibe wekî Kurdistan, Kurdistanê bikaribin ker kin. Îca welatê me, welatê gelê me jî dî ne gelê berê ye. Gelê me ser xwe de hatiye. Gelê me zane çi dora wî diqewime. Van roja tirsê Pêş de tên ku wê hinek Kurd em ê bigihîjin hinek destanîna ku wê hinek tiştê me re çê bibin, hinek bîr û baweriyê me hene ber bi dewleta Tirk ku wê tişta bikin lê ez wê bîr û baweriyê de me ku eger gel raneve tiştekî neke tu tiştê me pêş de naçin. Zimanê me jî zanî çi zimanê me heta nebe zimanê perwerdê. Heta perwerda zimanê me ji mekteba biçûk de girtî, nimz de girtî hetanî mekteba jorîn, unîversîtet û akademiya wê me bi kurdî nîbin em nikarin tu tiştî pêş bidin. Çimkî hîmê wê êdî hilşandin e. Hîmê wê êdî li çandine wextê dayika zarê kurmancî nizane xeber de dî zarê ku xeber de. Zewaca me hilşandine. Ew gundê me ye qedîm gişk hilşandine. Her tişt cihê xwe de nîne. Em dixwazin ziman bimîne, ziman namîne. Diçe sûkê zimanek zimanê dagirkiran e. Diçî nexweşxanê zimanê dagirkiran e. Diçî mektebê zimanê dagirkiran e. Her tişt zimanê wan e. Ê gişî nînin wekî gelekî xîreta wan heye, gelekî welatparêz in, gelekî nizam çi ne ku zimanê xwe zorê xwe dikin. Giş kisa nînin. Em miletekî mezin in. Em xweyî zimanekî gelekî dewlemend in. Wextê tu zimanê xwe, em zimanê xwe dinêrin, rastî jî ez nav gelek mileta de mame. Min zimanê wan jî dîtiye. 100 sal pêş de zimanê wanî 100 sal pêş de zimanê îro pakê hev nakirin. Lê zimanê me, kurmanciya me yê 1000 sal pêş de, kurmanciya îro tiştek firqî nav de tune. Min qewl û beytê Êzdiya yê ku 1000 sal pêş de. Hela pêşiya wana hebûne em tînin dine zimanê me yê niha gramara me ew me em dinêrin wekî çi hatine xweyî kirinê. Êsa zimanê me zimanekî zor e. Zimanê me zimanekî dewlemend e. Zimanê me zimanekî dinyayê herî zengîn e. Wekî em qatî wî zimanê bin. Wekî îsanî biya zimanê me niha tune bû. Ev Kekesê gelek spas te pir xweş got. Niha ez dixwazim li gora vê ronîkirina te niha gelek nivîskarên Kurd yahut em bêjin rewşenbîrên Kurd yahut cezanên Kurd berhemên xwe bi zimanê dagirkera dinivîsînin. Yanî zimanê me eqo dewlemend e te îşaret pê kir. Lê ew dîsa jî tercîh dikin berhemên xwe bi zimanê dagirkeran binivîsînin. Gelo tu vê kanî çawa ji me re şirove bikî? Kerem kî. Bi rastî gerekî hevekî berfireh nêzîkî vê pirsê bin. Merî heye nava miletekî mayîn de mezin bûye, zimanê wî mezin bûye lê ew efrandaniya wî heye. Ew niha nikare ew ça mezin bûye, ça perwerde bûye, ça ew bûye ew nikare wê çarçovê derkeve. Lê merî jî heye bona berjewendiyê xwe dikeve nava miletekî din dixwaze wî nava wî miletî de pêş de here zimanê xwe davêje, zimanê xwe dike qurban bona pêşdaçûyîna wê. Ez du ewa bînim, du mînaka bînim. Mînak ya ew e ya nivîskarekî Ermeniyayê mezin heye hebû nivîskarekî gele William Saroyan. William Saroyan Amerîkayê dima. Û bû nivîskarekî dinyayê labî mezin. Yaşar Kemal em bînin. Yaşar ew nivîskarekî mezin e. Ev Saroyan Ermeniye, Yaşar Qeya jî Kurd e. Yaşar Kemal. Ew Tirkî dinivîse Yaşar Kemal. Ew Tirkî dinivîse ew jî Îngilîzî dinivîse. Lê her milet jî bi wan ewladê xwe ew dibin, destê wî didin û wan ve kubar dibin. Ewna navê miletê xwe gihandine dinyayê. Ez Yaşar Kemal bin û Yaşar Kemal wekî kurmancî binivîsiya nedigihîşte wê dereca mezin. Yani nav bir pirs ew kekes ke hinek divê Yaşar Kemal ne nivîskarekî Kurdî û hinek divê nivîskarê Kurdî. Tu çawa nese dike? Ez wî nivîskarê Kurd jî hesab dikim, bira nivîskarê kê jî hebe lê ez wî nivîskarê Kurd hesab dikim. Û ew Saroyan jî wextê dihate Ermenistanê temamiya Ermeniya ber wî ve radibûn. Lê ew nivîskarê ku zimanê xwe rind zane, qurbana berjewendiyê xwe dike bi zimanê dagirkira dinivîse, ew nivîskar zû dereng dîsa tê dikeve siyê Kurda de. Ew ê wekî zû dereng êdî wextê bêrûmet dibe tê dîsa dikeve siyê Kurda de. Û salê xwe dawiyê tê dîsa dest bi nivîsa Kurdî dike nagihîje tu tiştî de. Ew tişt gerek em bi berfire lê binêrin. Erê heye nikare. Nikare no wê ew ê civakê de mezin biye dîsa dereqa miletê xwe de dinivîse, dîsa welatparêz e, dîsa ew curekê mayîne. Lê yê ku zimanê xwe, zimanê dayika xwe qurbana berjewendiyê xwe dike ew tiştekî mayîne. Îcar nav kurdê me de yê duda zêdetir in. Ku zimanê xwe, berjewendiyê xwe, xîreta miletiya xwe boy kara xwe rojane didine xebatê de. Belê gelek spas dikim. Diya wana nivîskarê Kurdan nîne. Nivîskarê Kurda tune tu bî? Ez dibêjim nivîskarê Kurda gerek merî berfire nêzîk be. Ew ê Wallahi wextê me tune heger em kirim kan rojekê tayin bikin li ser vê meselê rawestin. Yanî ji ber dîtinên te gelek girîng e bi rastî jî xwedî tecrûbek dûr û dirêj in. Lê em çi bikin li dû me bernamek din heye em nikan heqê wan jî bixwin û em gelek dereng man. Gelo heger pirs hebin ji kerema xwe re heger pirs ji bo kekê eskerê bûyik hebin hûn karibin derx ser ekranê. Pirs Ew berhemê te niha derdikevin yek bi yek kekê esker. Ew xuyanî pirs tune ye. Belê kek esker heger pirs tune ye xuyanî ez dixwazim 5 deqê talî mayî hema tu kanibe çi dilê te hat, çi têbîniyên te, pêşniyarê te hebin kerem bi wan jî bêjin em mecbûr in bernameyê bigirin ji ber li dû me bernamek din heye. Fermo. Niha çi bêjim niha Rojhilata Navîn de dora gelê me gelek xeberdan dibin, gelek lîstik dibin. Ez dixwazim ku gelê me zanibe, zanibe ew lîstik seba çi dibin, çira dibin, çira Kurd hatin Rojavayê Rojhilata Navîn de, çira dewletê dagirkir Isa dervekî re ew pirsa Kurdî anîne vê ewê de û çi em gelekî hîviya gelekî gumana girê didin dagirkera re. Lê ez ser wê fikrê me wekî ewna jî nava xeberdanê xwe de dibêjin ku hûn çekê xwe daynin, hûn ew bikin. Helbet ez bi 100% alîgir im ku çek bêne danînê. Çimkî wan çeka tiştekî xêr Kurda re nanî. Xêncî xebera terorîzmê ku terorîzm anîn. Terorîsta terorîzm anîn ûstiyê Kurda alandin. Ku bizanbin ewna tu ez dibîm hin serokê welata, serokê welatê dagirkirî me ew ê me ez dibîm ku ewna tu tiştekî ku xêr tu tiştekî baş Kurda re bînin tune û gerekê tu gumana xwe wan bi girî nedin. Gerekê ne ku pirsê wade jî hatiye ku pirs bi çeka nayêne safîkirinê. Pirs bi şera nayêne safîkirinê. Pirs bi siyasî têne safîkirinê. Siyasiya rastî, siyasiya bê qelb, siyasiya ku kara miletê te tê de heye. Gerekî ew tişt bêne safîkirinê. Gerekî êdî ew tiştê ku berê dihatin gerekî geleka dest berdin. Çimkî gelek partiyayê me bi destê dagirkira hatine çêkirinê û seba kara dagirkira dixebitin. Gerekî gel wan tişta bizanbe û miletê me jî ne yê berê ye. Em êdî nava siyasetmedarê gelekî hêja, gelekî nivîskarê me, gelekî ew ê me bi xeberekî Kurd ne Kurdê berê ne. Kurd niha gelekî pêş de çûne. Karibin riya gelê me rast kin. Tenê Kurd karin riya xwe rast kin, kesek riya wan rast nake. Tenê Kurd karin bigihîşne wan merema ku ew dixwazin. Baş. Gelek spas dikim kek Eskerî Büyük lê bi rastî em ji te têr nabin. Em ê hêvîdar in, em ê hewl bidin carek bernamek taybetî li gel te li gor li gel bîr û rayên te, xebatê te û bo Kurda pêşniyarê te em bernameyeke mezin çêbikin û wê gelek baş bin. Her wiha ez bi xêratina mêvanê xwe jî dikim bernama dema me jî qediya me çend deqe bi ser jî xist. Hefta bê bernama min tune ye ji ber ku mamoste Îsmaîl Besûkî tê Stockholm konferansa wî heye ez jî beşdarî konferansê bibim. Kesên Stockholm kê bixwazin her kes dikarin bên wê konferansê. Ji ber vê yekê hefta bê yekşema bê ez bernama me tune ye. Yê pê ve min dîsa karê xwe berdewam bikin. Gelekî spasî Eskerê Büyük dikim. Ku em neşikestandin bûn mêvanê me. Gelek spasî we temaşevanên hêja dikim ku wan jî em guhdarî kirin. Mala we teva ava be, wextê me derbas bû, her şad û bextewar bin. Vê yekşemê ne, yekşemek din li gel nivîskarekî an nivîskarekê din em ê dîsa bi we re bin, bi hev du re bin. Zor spas, gelek spas kek Eskeyê Büyük. Spas ey spas. Spas.